لسال 1969 دهوک جه قضای دبیت پارێزگه. ئەڤرۆ 27 گولانê 52 سال به سر پارێزگehbûna dihokê da derbas dibin. Li ser destpêşxeriya Serok Mam Celal dihok ji rûyê îdarî ve ji qezayê dibîte parêzgeho. Bi şêwazên culatir salvegera wê dihête saxkirin. Salên borî karnaval gelek berfireh hate geran, yani hemû em wekû saziya rewşenbîrî û hunerî rêkxera serekî bûn, di hemî saziyên diyên hikûmetê gelme da hevkar bûn û piştevaniya îdara parêzgeha dihokê ku salane ev karnavalet hatine geran. Lê ev sala em zanîn ku rênimayên saxlemî wê rêkê nadin bê rengê berfireh û dirêj û di roja xirvebûn çê bibin. Ji ber wê çendê me poxt û kurt kiriye ku bu salametiya xelkê me bû hêşta matirsiya koronê çikî gorê daye. Li hindek amarên rêxrawên nîvdewletî dihok parêzgeheka hejara welatî çavarêne neb tinê salane salveger bû bihêne danan. Belko bi rojdî kar biket navê hejartirîn parêzgeh nemînît û hikûmet kar biket avadaniya pitir û delîvên karkirinê û xweşguzeraniyê peyda biket. Gencimel verî gelekê bêkar bêşûle. Heke bez genç da başûlî verî kargeh û memel û tişt wasa wan ew dikirin. Dozîtir pêşkevî gelek. Yani bêjin ku hatina kirêkarî biyan jî kartekirina xwe heye? Xwedî ekî çawa gele tesîr e. Tu hesab keve gavê çend cihêl betal û etal hene heta êvarî heta 5 spêdîl serwayfî betal û etal ne dewme ne şûle ne ewdiye xirî pîvya ratiba ve lazim e şûl bû bêne kirin da cihêl nemîta betal. Kere jebekari to poli zanî gelek av zêde bû ne bez dihokê bixwe Kurdistanê hemî dewlet. Bere vê şahenî jî bû eger hindê ev hejarê verê dihokê peyda bidin. Gelekî meselekê cihêl kûçken. Şûl nebû. Mane çida Tirkiye çida welatê dî çi şûlekî ket çêbît ev porê detê kêmtir bî şêverî jî. Bes çi dê çi ji verî ala esas. Şimdi çi mesela müstakbelîn el dihokê da an Kurdistanê da derkevî Kurdistanê. Çi bu hekê kêmtir şûl ket çi bî şûnkorî ji hemû verê biket bes çi bî şerm ket şûl nekedin. Hekê hey şûl neku emanîne ji binî jî çi ema jiyana xwe pirê ve bet. Li sala 1800 dihok gund bûye û paşî li sala 1805 bûye nahê. Li sala 1873 ji nahiyê dibîte qeza. Li 27 gulana sala 1969 li ser destpêşxeriya rêberê Kurd Serok Mam Celal dihok dibîte parêzgeh. Salane di vê rojê da aheng û merasîm û kerneval dihêne nimayişkirin. Lê ev sala ji ber koronayê çend merasîmên taybet bû hatine danan. Ji dihokê bû û badînan hatê Samî.